Em cihekê şînwayî rastayê ne ku devera me, devera Rêkaniya, devera Dûskiya, Jûriya û her wesa devera Nêrweriya, devereke ya bi şînwara hatiye niyasîn û bi dehan şînwarêt mêjûyiyêt lê hey yên cûr a cûr. El ser evî rîborê şîn ku di navbera du parêzgeha xwe vedigirîtin ku parêzgeha Duhokê û parêzgeha Hevlêrê ye. Neh pire yê kevnar pirê berî yê li ser hatine çêkirin. Ev pira li pişt me ku dibêjine pira kûçika. Ev pire du boçûnê tey li ser ava kirine wê. Hind vedigerin vegerînin bo serdemê sultanên mîrgeha Behdînan. Hind ji wanan jî vedigerînin bo serdemê Osmaniyan, dewleta Osmaniyan. Lê ya here ya dirist û em me pişta xwe pê bestî heta nûke. Ya ew dirist e ku serdemê Osmaniya ev pire hatibû çêkirin. Giringiya evan pira di wextê de giringiyeka zora mezin hebû. Van pira re şan du dever, devera Nêrberêkan û Dûskîjûr yan gel devera Borzan êk bigirîtin. Hem bo karwaniya hem bo hatnûçûna komelayetî anku ya civakî yan her tişteke dî bo ev pire bibûne Polderekê serekî bo xelkê deverê ku bişên seroyê ku dibin yan ji vê navçê biçine navça dî ji bo karwanê yan bo xwedankirina pazê yan bo bazirganiyê dîsa giringiyeka geleka mezin hebû et wextî de. Lê niha piştî ku ev pire rabûn û çend pirêdiyê konkrêtiyê asinî hatine danan ev pire hatine piştguhhavetin ji layê desthilata wî demî de. Ya berê de ya hikmeta behsiyê diktator tu wextê de ewa neviya ev şînwere jî bo me pêrin. Em daxwazê ez ji cihetê desthilat keyn û yê peywendîdar bi şînwara ve eger her çi nebîtin hindek pere me yê tey weko pira markî eger çend gorîtehkê kêm jî bin yan çend asanekê kêm jî bin eger evê pirê careka dî dirust kene ve dê bîte cihekê diyê geştiyarî jî dê xelkê jî îstîfadeyê jê bînî hem ciwaniya deverê jî dê ciwantir lê hêtin dîsa ev pira li pişt me bihête nîjenkirin ve dê pitir xwe girîtin lewnê nivîserê Kurda jî amaje piya bi vê çendê de çiku şînwar nasnama her miletekî ne. Lewma em jî dibêjinê şînwar madem nasnama miletan e bila xwe li şînwara jî bikene xwedan.